Ku em Rêveberiya Bergirî Şaristanî hatîne agehdarkirin ji layê Rêveberiya Giştî ya Geşnasî û Bûmelerza li Herêma Kurdistanê pêleka baran barînê ya zûr dê barîtin. Ji egerê vê pêla baran barînê ya zûr bîtin rîdanê lafa peyda bin, afrabûn peyda bîtin, rîdanê lehya peyda bin. Me fer dît ku em hewlatiyên hêja agehdar keyn bi rêka sosyalê bi rêka dezgehê ragihandinê. Ku ev rûkel demê êvarî roja pêncşembî ev barana zûr dê dest pê ketin heta roja xutbe dê ya berdewam bîtin. Ku roja xutbe jî digel da rêjeka zûra baran barînê dê ya berdewam bîtin bît rîdanê lehya peyda bin. Me fer dît em hewlatiyên hêja agehdar bikin her kesekê kar yê fer nebin bila ji malet xwe dernekevin. Rojê xutbe bila seredana seyrana nekin. Seredana cihetê geştiyarî nekin. Bît egerê af rabûnê, egerê baran barîneka zor. Demê tu çiye geştekê gelek bendav hene bîtin egerê baran barîneka zor ev bendave bêne peqandin yan jî nehala da şîfka da af rabûneka zor peyda bîtin ber gelek cara bêne xar yan berg bêne pengandin yan gelek cara gilêş tête pengandin bîte egerê hindê av dê havête çend geregekan çend maleka. Ev ca me nevê tam hewlatiyên hêja bitirsînin me divêt hewlatî parastî bin lê hewlatî tarîkar bin gel me de yê karê fer nebin bila ji malê xwe dernekevin ku em ji layê Rêveberiya Giştiya Keşnasî û Bûmelerza hatîne agehdar kirin pêleka zûra baranbarînê di li sinorê parêzgeha Duhokê û dewr û berê wê barîtin. Her wisa me divêtin wek rênmayê Rêveberiya Bergirî Şaristanî hemî rêveberên Bergirî Şaristanî gel hemî efsera gel hemî karmenda hemî polîsayê di haletê amadebaşiyê de bo her rîdanekê peywendî bi jimara 115 bête kirin.